Malbendê Dihokê Komela Dadgerî Badînan piştevaniya Komela Dadgerî ji bixwevekêşanê ji parleman û encûmen û hikûmetên xwecihî diket. Di beyannama Komela Dadgerî de hatiye şegerê paşêxistina hilbijartina û dirêjkirina temenê damezraweya, derzeka mezin ser hemû proseya siyasî ya Herêma Kurdistanê peyda bû. Lewma niha jî pêtivî di zanînînerên me de ji karberdana xwe pêşkêş kin. Berpirsê peywendiyên siyasî li Malbendê Dihokê Komela Dadgerî dibêjît, Parleman û hikûmetên herêmê neşayîne ya pêtivî bo hevwelatiyan bikin. Lewma biryara komelê di cihê xwe de ye. Ev biryareke geleka cihê xwe de bû û hîç peywendiyek bi hilbijartina ve nîne, em vê baş bizanîn. Ya dî ne perlemanî ne hikûmetê ya pêtivî bo xelkî nekiriye. Ev gelek geleka girîng e. Ev cihê şermezariyê ye bo perleman ta perlemanê me, her wisa bo hikûmetê. Ya nuqta geleka girîng, hikûmetê maf nîne temenê xwe dirêj ket. Û ev jî yekcarî û muhîm e. Li dîfsê yasa ya sê û çar ya 2009 vê hilbijartin di wextê xwe de bêne kirin û dam û dezgeh hemî bêne dibêjin bi tewzî'kirin dîf post dîf dengê hizba hikûmeta herêmê û gel perlemanî bi diristî edaa xwe nekiriye û ya pêtivî bo Herêma Kurdistanê nehatiye kirin. Bi dîtina çavdêran damezraweyên herêmê îflêc bûyne û du partên desthilatdarên herêmê li şîna ku bi hev re hikûmraniyeka saxlem biken û projeyê çaksaziyê cêbecê ken û xizmetguzariyan pêşkêş ken, berûva jî keftîne giyanê hevdu û hewla ramalîna hevdu diden. Niha jî ji bilî xwevekêşanê hîç bijardeyekê dîtir li ber singê komelê nemaye. Vekêşana Komala Dadgerî di emeliya siyasî de em bêjîn van dam û dezgehê îdarî û hikûmî ya di cihê xwe de bû çunkî em ê dibînîn ev du îdareyî ya berdewam e û gendalî ya berdewam e. Komala Dadgerî dît ku neşê diristayî di van dam û dezgeha de dewrê xwe bînîtin ji ber hindê xwe vekêşa û biryareke cihê xwe de em destxweşî lê dikin. Komala Dadgerî hemî dema ya li bereyê xelkî û hemî dema berjewendiya xelkî ya hilbijartî û dîfaa ji mafê xelkî kirî û ev rûke dît wesa pê baş e û wesa ya cihê xwe de ye ku xwe vekêşitin van dam û dezgehan de. Nakokiyên du partên desthilatdarên herêmê û paşêxistina hilbijartina û dirêjkirina temenê parleman û hikûmetê, ji bilî ku gorepana siyasî pitir şêlî û neseqamgîr kiriye, metirsî jî li ser qewareyê Herêma Kurdistanê dirust kiriye. Komela Dadgerî jî ku herdem li bereyê xelkî bûye, Et niha da biryara xwevekêşanê ji damezraweyên herêmê da û li ser cadê dê bîte parêzerê dengên nerazî û sitemlêkiriyên Herêma Kurdistanê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.